Fewzî Hesen kesayetiya Kurdê Êzdî ji gundê Bircê yan ji Birc Ebdalo yê Efrînê li gel min e. Xalê Fewzî tu bi xêr hatî, îda te, sersala te li ser xêrê be û pîroz be. Sabî, sabî, sabî awa jî pîroz be û pir pir kêfê me xweş bû ana we dane ser televîzyona re daw û me wexteka baş şane derbas kirî îda xwe re û taban em kêfxweş bûn hemû milet hebûn û ba munaseba cem e munasebak muqedes e em pê îhtîfal dikin sal bi sal meha Nîsanê de Evet, ser Nisana Tevkimê Şerqî çarşema sor em berdin ew çarşema serê sala Êzdî. Em vê şeklî cejna xwe derbas dikin û îhtifal dikin bi taban var roja jî rojeka malûm e yanî Rebbil Alemîn roge hew kirî heyat li ser kura erdiyê çêkirî li vê erdî de û rihê de berdayî hês ino kulîk û dar û çînayî çêbû fe vî tiştî em em kêfxweş dibin û pê îhtîfal dikin sal bi sal tekrîmen li ji vê vê nemê ge Rebbil Alemîn dayî me û Xwedê dayî me vê tişte. Me jî xwest xalê Fewzî me jî xwest vê roja xweş bi we re pîroz bikin bi rastî. We çawa meselen hûn hemû li cihekî kom dibin vê rojê pîroz dikin yan her kes li mala xwe pîroz dike yan hemû diçin cihekî hûn çawa vê rojê derbas dikin? Wellahî zû de zû de tişkê zerfî teng bû berê me her kesî yani mala xwe de cem cîranê xwe diçûn dihatine cem hev de me îda xwe berdire dikir. Bes pêş de yani em karin bên tişkê weda ji berê çêtir bû tehesûn heye û em sibê de çûne ser gorê miriyê xwe û me dua ji wan re kirin û pê wê re jî em hatine mala xwe dîsa hebûn û em fitilîne cejneka cemaî me çêkir li gundê Birc Ebdalo li Efrînê giştkî de me li gundê Birc Ebdalo çêkir cemaî miletê me êzdî hemû gund hate wê derê û bi hev re me kir eyd û hevde Aha, ez dibînim wek koma folklorê jî hatiye û dîlan û reqs û cil û bergê Efrînî jî min got gelekî ciwan in. Ya hemû Êzidiyên ku li Efrînê dimînin li gundê Birc Ebdalo kom bûn li wê derê bi hev re we ev roj pîroz kir. Eywa, eywa ji gunda hemû hatin gund ceme gundê Birc Ebdalo me li wê derkê cejna xwe çêkir û îhtîfal kir û tebe miletê Bilê jî yanî em di vê hewê de hebûn û yanî tiştekî tevayî em hew dikin bixêz em dixwazin yanî selametek û mehde û hevdere bi xweş bejin. Xalê Fewzî çi qas malên Êzidî mane li Efrînê? Li gora ku xebera te jê Wallahi li Efrînê de taban 22 gund hene. Eva Êzdî tê de hene. 22 gund. 22 gund منطقة Efrîn de Êzdî tê de hene. Bes taban heye gund tiltekî Êzdiye heye nîve heye tevayî Êzdiye. Yani nam umurê me ji bo de wergî têne îdare kirin. Yani tu dikarî texmîn bikî ez dixwazim meraq dikim bi rastî çend malên Êzidî mane li li Efrînê yani tu tu malumatê te li ser hene? Tike tike bihesbînin dora 5000 mere gereke hebe 5000 aile hebe. Êzidî Aha. Gereke. Yani piraniya wan Êzidiyan li ku derê ne niha li Efrînê? Rêniya xwe cem te bajarê Efrînê de hene, li gundê Feqîra heye, tevayî Feqîra Êzidî ne, li Bercê cem e teqrîben tiltekî Êzidî ye, Xezî wê hew jî tiltek Êzidî heye, Basûfan heye, Qîbar heye, Qestel Cindo heye, Qetma heye, yanî ev gundê me teqrîben kî Nisba kirin de Êzidî tê de tên dîn. Tên a mane yanî. Piraniya wan gelek ji wan yên ku Êzidiyên ji Efrînê derketine çûne ku derê? Pirekî çê derketin pirek çûne Ewropa. Taban hinekî bazir û de çûn mentiqê Helebê û Şehba derketin. Ew yani zuruf ضغوطات çêbûn bes haliyen em bêjin karin bi hev re bieyşên û kar bikin meqbûl e yani. Êzdî yên ku vegeriyane hene yên ku vedigerin yan jî? Vedigerin vedigerin bes nisbet pir hindik e. Vedigerin hindik e erê. Aha. Em dixwazin pêşte çîçkê zuruf çêbe her miletekî biftile mala xwe xwestin êzdiyê me biftine gundê xwe û karê xwe. Tu tadayî li we heye ke kekê Fewzî, xalê Fewzî yanî hûn tu neheqî li we dibe weke êzidiyên Belê zerfekî de tiştek çê dibûn, tiştin çê dibûn bes fetrê de teqrîben kêm e, teqrîben kêm e. Berê digotin yanî min dibîst gotin êzidiyan yan jî hinek êzidî bi zorê dikin misilman û tiştê vî rengî çêbûn berê. Ev tişte çêbûn, çêbûn bes şî besît çêbûn û ضغوطات taban hebûn. Lê bes haliyen em karin bê kêm bûne. De hêvî dikim rewşa we baş be. Ciyekî ciyek heye mesel vê derê laleş heye li Ermenistanê min dît laleşeke biçûk li wê derê ava kirine. Li cem we li Efrînê ciyek heye weke laleşeke biçûk be hûn biçin heca xwe lê bikin? Na wellahî heta niha çê nebûye. Heta niha çê nebûye. Em derin feqet zarat hene. Zarat yani nav gorên me de nav me de gunda de zarat hene. Derin bes ro eyda derin yani tawaf dibe. Ji xwe hec tenê li Laleşê dibe. Mebesta min yani hûn biçin weke ciyekî pîroz hebe hûn herin. Heca me heca me diçûne Laleşê. Bes çend salin çend salin rêk qutin. Yani çiçekê zehmet e. Me dixwast em herin bes tîşkê zurûfê rêka çetin. İnşallah rê vedibe û têyî li Laleşê heca xwe dikî. Tu dema hatî Laleşê te heca xwe kir ez ê te li vê derê li Rûdawê bikim mîvanê xwe Xalê Fewzî. Em ê kêfxweş bibin û nêta me de heye ger Xwedê biesirîne em ê îsal werin Bi xêr werin. Tesîra Xwedê em Bi xêr nikarin pêş de bikin yanî em ê înşallah em ê werin. Ser çavê min. Kêfxweş bûm tu mîvanê min bûyî. Fewzî Hesen kesayetiya Kurdê Êzdî ji gundê Burc Ebdalo. Ez jî pir kêfxweş bûm bi min ser Rûdaw derketim û me behsa xwe kir û em dixwazin tim teve teve Êzdiya me bipirsin lano em dixwazin pêş de kevin. Û xwestin tiştekî bi me mewduê telîma telîm û xwendin em pir dixwazin hûn demek bidin mentiqê Êzdiya bi hêz tê de çê bibe ku em xwendina xwe çi dest me were çi dest me were em ê ji bo we bikin. Hem ji bo xelkê Efrînê hem ji bo taybet ji bo Kurdên Êzdî li Efrînê. Gelekî spas mala te ava. Pir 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 saeta we jî xweş û înşallah em ê hevde bînin ji bo derê kî. Serçavê min.